Ya Sultanê Zîn, tu li erdayî, tu li ezmanayî, tu li behrayî, tu li binyanayî, tu li zarayî, tu li zimanayî. Gelî miletê Êzîdxana pîroz û rengîn, ez vê eydê eb dil û can li we pîrozî dikime û ez daxwaz û hêviyê ji banê bilind dikim. Îşala Rebbil Alemîn bide te xatira navê xwe û kerema xwe, dîwana xwe û dîndara xwe, şewq û şemala xwe. Rebbil Alemîn bide te xatira çilê erda û çilê ezmana, çilê Dawid û çilê Bazîd. Çilê Melîk Şêx Hesen û çilê Şêx Xadî. 40 mêrêt batine. Rebbil Alemîn bi te xatira Şêx Şims û Şemsaniyê, Melîk Şêx Hesen û Adaniyê, Şêx Ûbekir û Qataniyê, Mîr Hesen Meman û Pîraniyê, Şêx Xadî û Mirêdaniyê. Rebbil Alemîn bi te xatira Horiyan û Melekan, Sirra Tawistî Melek û çardeh tebeqan. Rebbil Alemîn bi te xatira her mosimekî xwe yî salê, havîn û bihar û payîz û zivistan. Îşala ev xêr û xilmetê we, bi qelema Melîk Şêx Hesen, li dîwana Rebbil Alemîn, Bi we bi xêr bête nivîsandin û bi xutm û mora Şêx Şims el wê dîwanê bi we bête qebûlkirin. Ez careka dî ez vî eydê bi dil û can we pîrozî dikime. Ez tême destê mezina û tême çavê piçûka û eyda xêr û bereketê be îşallah. Silav û rêz.